Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. Sadakallahul azim fi Kur'anil Kerim. Gelî birayê bi qîmet em îro di we'za xwe de behsa zeman bikin. Me'lûm e Xuda Ezze we Celle gelek ni'met li me kirina, yek ji wan ni'meta jî ev zemanê ku Xwedê Teala dayiye me. Ev gêncatiya ku Xwedê Teala daye me. Şev û roj Xwedê Teala ji me re xuliqandina. Em di şevê de îşê xwe yê dunyewî dikin. Di rojê de îşê xwe yê dunyewî dikin û di şevê de jî îstirheta xwe dikin. Xwedê Teala gotiye, We cealna nehara meaşa. Me roj ji we re xistiye cihê îş, cihê kar ku hûn ji xwe re tê de bişuxulin, îdara xwe pê bikin. Roj ji bo wilo me xuliqandiye. Xuda Ezze we Celle dibêje, We cealna leyle subata û Xwedê Teala dibêje şev jî me ji we re kiriye rehetiya bedenê. Wexta ku hûn bi roj dişuxulin, hûn diwestihin, hûn dibetilin, îde bi şev jî hûn ji xwe re dirazihin, Xwedê Teala ev nimetê hinekê li we kirine. Lê belê tiştê ku em gelekî dîqat bikin, Tiştê ku em li ser bisekinin ka ev zemanê me bi çi re derbas dibê. Ev wextê me eceba em heqê wî eda dikin nakin. Em vî zemanê xwe boşê em berdin naberdin gerek ser vêya hinekî em bisekinin gelê birayê Musluman. Ev ayeta ku me xwendî Xuda Ezze ve Celle dibêje Wel asrî innel însane lefî xusrin. Xwedê Teala gotiye ez sûn dixwim bi zeman. Esr mana zeman e. Çiqa tiştê ku değerlî bê, çiqa tiştê ku qîmetlî bê, Xuda Ezze ve Celle di Quranê de pê sûn dixwariye. Demekî zemanê me jî, ev wextê me jî, ev gêncatiya me jî, ev roja me jî, ev şeva me jî ji bona ku qîmetlî ye, Xuda Ezzewecelle bi rojê jî sûnd xwariye, bi şevê jî sûnd xwariye, bi zeman jî sûnd xwariye. Yanî gotiye vana tiştine muhîm in, vana girîng in, vana bira li boşê neçin, vana hay jî hebin. Ji Xwedê Teala dibêje ez sûnd dixwim bi zeman, Cemî'ê însana di xesaretê de ne. Ew ê bixisirin. Ew ê poşman bibin. Îllellezîne amenû ji xeyrî wan însanê ku îman anîna, wan însanê ku bawerî anîna we emilû's-salîhatî wan însanê ku emelê salih kirina û qencî kirina. We tewasew bil heqî û wesiyeta hevdu bi heqiyê kirina, birayê xwe yê musluman riya rast berî wî xistina, berî wî dane başiyê û tiştê nebaşî birayê xwe yê musluman jê vegerandiya. We tewasew bis sebrî û wan însanê ku wesiyeta hevdu bi sebrê kirina. Nesîhet li hevdu kirina. Xuda Ezze ve Celle di vê sûretê Esr de vêya ji me re dibêje gelî birayê Musluman, dibê ez sûn dixwim zeman win tev di xesaretê de ne. Winê tev poşman bibin. Winê tev winda bikin tîcareta xwe axretê ema Ev çar qismê ku me gotî, ê ku xwediyê van wesfa bê, ewana naxisirin, ew ê kar bikin înşellah. Kîjan? Me got ellezîne amenû, ewanê ku bawerî bi Xweda anîna û bi pêxembera anîna û bi melaîketê Xweda û bi roja qiyametê û bi qederê. Û emilû's-salîhatî û ewanê ku emelê salih kirina. Tiştê qenc kirine, îbadetê xwe kirina, ji cîranê xwe re baş bûna, ji hevalê xwe re baş in, bi muslumanan re nexayînin, zirarê nadin derdora xwe. We tewasew bil heqî. û dewam li wesiyeta qenciyê li hevdu dikin. We tewasew bi sebrî û wesiyeta sebrê jî li hevdu dikin. Ji hevalê xwe re şîret û nesîhetê baş li hevdu dikin ji bo ku berê hevdu bidine riya qenciyê. Çawa ku pêxemberê me dibêje aleyhî selatu weselam dibê ixtenim xemsen qeble xemsin. Dibê pênc tişt hene ji xwe re jê faydê bibîne, ji xwe re jê menfeetê bibîne berî ku pênc tiştê dî bi ser te de werin. Yanî pênc heb nimet hene ji van nimetê hinekê ji xwe re îstîfade bike berî ku hineke dî bi ser te de werin ewana wê wan nimeta ji destê te derxin. Yek jê gotiye şebabeke qeble heremîke. Wexta ku tu xort bê, wexta ku tu gênc bê, xortaya xwe ji xortaniya xwe îstîfade bike, di xortaniya xwe de başiyê bike, qenciyê bike, îbadetê xwe bike, nehêle gol mêjê te te herin, roja te te herê, îbadetê xwe xweşik bike çimkî însanê xort quweta wî heye. Qeble heremîke, berî ku tu îxtiyar bibê. Wê zemanek werê gotê îxtiyar bibê, gotê nikarê ferzê xwe jî belkî tu bi zor ferzê xwe bikî. Tê ji gelek îbadetê xwe bimê. Tu nikarê belkî bimeşî heta camiyê herê. Belkî tu nikaribê rabê li mêja xwe ser lînga jî bikî. Yanî ev nimeta gêncatî ev jî nimeteka pêxember dibêjê aleyhi selam hê tu gênc hê tu xort berî got îxtiyar bibê ji xortaniya xwe îstîfade bike. Wa sihheteke qeble seqemîke. Berî ku tu nexweş bikevê ji sihheta xwe, ji saxlixa xwe îstîfade bike. Wexta ku tu nexweş ketî, xwedênekî belak hate serê te, dîsa tê li wê saxlemiya xwe, li wê sihheta xwe tê poşman bivê, tê bî wexta ku ez gênc bûm, wexta ku ez saxliqlî bûm, min karîbû vî tiştê bikî ema anha tu nikarî bikî. Wa ghînaka qeble feqrîka. Û berî tu feqîr bivê ji zengîniya xwe îstîfadê bike. Bi zengîniya xwe, bi malê xwe xêrê bike, qenciyê bike, yardima feqîra bike, yardima eqrebayê xwe bike, yardima camiya bike, yardima medresa bike, cihê cihê xêrê bike, însanê berçî têr bike, berî ku tu feqîr bê. Wexta wexta ku werê ku tu feqîr bû, belkî tu hew karê ji xwe re sedeqekê jî bidî. Wa ferageke qeble şuxlîka. Berî ku îşê te çêbibê, berî ku şuxul ji te re derkevê, zemanê xwe yê boş jê îstîfade bike. Di wê boş, zemanê xwe yê boş de jî ku îşê te nîne ji xwe re îbadet bike, ji xwe re taet bike, tiştê baş bike, tiştê qenc bike, wexta ku îşê te hat, hew firseta te çêbibê. Û a herî mezin û heyateke qeble mewtîka, berî ku tu bimrî ji heyata xwe, ji saxiya xwe îstîfade bike. Her an, her zeman, her kêlîk çêdibe ku mirin bi ser me de werî. Mirin tiştekî wilo ya, tu carî xeberê nadê kesî bêvas hat. Nabê tu gênc î, tu yextiyar î, tu zarok î, tu pîrek î, tu zilam î, evan tişta li cem mirinê nînin. Ku hat bê muhlet wê me bigirê me ji wê dinyayê bibê. Eyde pêxemberê me dibêje aleyhi selam berî ku ev mirina hinekê bi ser te de were ku mirin hat tê ji îbadetê xwe ji taetê xwe jî qut bibê tu hew karê baş yekê ji xwe re bikî. Hê tu sax ji xwe re îbadet bike. Çawa dîsa pêxemberê me dibêje aleyhi salatu weselam dibê ni'metanî mexbûnun fîha kethîrun minen nasî. Du heb ni'met hene Xwedê Teala li însana kirina lê me'el esef gelek însan di wan ni'metê he de dixisirin. Wan ni'metê henêkê winda dikin. Ji wan ni'metê henêkê îstîfade nakin. Ew her du ni'met çi ne? Es-sihetu wel-feragh. Yek jê saxlemiya însan e, ku vücuda însana saxliqlî bê, siheta wa li cih bê, a dî jî wel feragh û zemanê wa yê boş. Heta ku zemanê wa yê boş hebê, zemanê xwe jê îstîfade nakin heta ku ew zeman ji destê wa diçê. A gotiya ev siheta însan e, ev saxlixa însan e û ev zemanê boş ku Xwedî Teala dayê însan e, Ev her du du heb nimet in, gelek însan ji vana îstîfade nakin heta ku Xwedê Teala ji wan distênî. Birayê Misliman dirûm muhîm e, dirûm ciddî ye. Yanî bila zemanê me li boşê neçê, em hej xwe hebin. Zemanê me bila tiştê beredayî, tiştê ku bê feyda, tiştê ku ji me re ne ji bo dinya me, ne ji bo axireta me feydê em jê nabînin. Bilxusûs weke va meyzandina televîzyona û a dîziya, hele va dîziyê ku ne baş, tiştê ne baş tê de hene û muştexilbûna bi telefona û û tiştê ku menfeeta min ho tê de nîne, min ho zehf heyş xwe hebê, bila wextê min ho bi va tişta derbas nebê. Çunkî pêxemberê me dibêje aleyh selatu weselam dibê len yunciye ehede minkum ameluhu dibê gelê însana dibê wellehî emelê ti kesî ji we we xelas nake. Bi emelê xwe jî xwe qure nekin. Bi limêja xwe bi îbadetê xwe xwe mezin nekin. Emelê ti kesî kesî xelas nake. Heta dibê zilamekî gotiya wela iyake ya Resulallah gotiya Resulallah ma emelê te jî te xilas nake gotiye wela iyaya gotiye emelê min jî min xilas nake illa en yetegammedenî Allahu minhu bi rehmet ancak go Xwedê Teala rehma xwe li me bike go ne bi rehma Xwedê bê ne bi şefqeta Xwedê bê em çi qa emel bikin jî cenneta Xwedê buha ye Em heqê wê dernaxin. Ev qas nimetê ku Xwedê li me kirina gelekî buha ne. Em şev û roj serê xwe ji erdê nerakin, secdê nerakin jî dîsa em heqê van nimetê hinekê dernaxin. Lê belê tiştê ku li ser me ferz, wezîfa ku li me dikevê, em zemanê xwe li boşê neberdin, em ji xwe re îbadetê xwe bikin, em taetê xwe bikin, em şixul û karê xwe yê bi helalî bikin, em wextê xwe boş beredayî neberdin. Xwedê Teala me teva bigerênê ji wan însanê ku îstîfade dikin ji xortaniya xwe û ji roja xwe û ji şeva xwe û zemanê xwe li boşê nabirdin. Xwedê Teala me bigerênê ji wan însanê ku ev qas ni'metê ku Xwedê li me kirî ku heqê wan ni'mete eda dikin. Wa axiru da'wana elhamdulillahî rabbil alemîn wa sallallahu ala seyyidina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sellem. Emanatî Xuda bin.